Şîretek û tewcîhek bo jin û mêra. Ev rikebû çi eleqe di navbera jin û mêra têk çûye. Gelek esbab in bes wan sebebet reîsî ev ne wextî bawerî thîqet di navbera jin û mêra nemînetin. Gelî xişka gelî bira eger we divêt seadetê di mala xwe de bibînin we êmanet ewil dînê Xwedê Teala. Piştî hingî we êmanet thîqetê bidene ê ku du bila evî zelamî bareka tam jinke xwe hebitin û evê jinkê bareka tam zelamê xwe hebitin. Biheyth wextî ev zelame derd kevte şûlê xwe û li şûlê xwe qesta mala xwe diket îvarî ev jinke çi enqeleb û zelamê xwe ne derêxit nebêjtê tu bû ji texîr bûy bi telefonayî nexebititin an jî hin eleqe ji derve daxilî mal biketin evî zelamî asê biketin welê ev zelam hest hest xwe biketin ket mal da cihê barî nemaye. Bil muqabil ev biraya jî bareteka tam dite vê jinkê xişk vê xişkê xêzana xwe sîqeteka tam dite di nav eyalî de di nav kes û karet wê de barî jî ev e wextî tu vê jinkê ezîz dikî tu îhtirama wê digirî îhtirama mal baba wê digirî îhtirama xişk û birayê digirî Ev jinke di çavê te de mezin bitin û îhtiram jî ev e Xwedê Teala dibêjtin we aşiruhunne bil me'rûf me'rûf ev e thiqet û îhtiram û seadet e. Ev jî we êmanet dînê xwe, we êmanet exlaqê xwe, we êmanet vê vê thiqetê vê borê di mal de çêkin û di serê ailî de biçînin da Rebbil Alemîn eyalê we parêzin, bi we perwerde biketin, tewfîqa we û eyalê bide dinya û axiretê.